Dem baş û xweş temaşevanên hêja hûn bi xêratin rêzê dersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn berdewamiya hefteya borî li gorî demên hevdûdanî lêkerin. Me hefteya borî dema boriya çîrokî û dema boriya domdar dabû. Em ê îro jî dema boriya nêza pêk nehatî, dema boriya dur a pêk nehatî û dema boriya dur a nediyar bi were parve bikin. Sisê, dema boriya nêz a pêk nehatî. Wateya bûyer, kar û tevgera ku di dema boriya nêz de pêk nehatiye nîşan dide. Di hevoka bingehîn de heymanên dema bê d û b hene. Her wiha lêker jî li gorî dema boriya têdeyî tê bikaranîn û qertefa raweyê a li dawiyê tê zêde kirin. Hevoka duyem dema ku piştî hevoka bingehîn be dibe sedem û li gorî dema boriya têdeyî teşe digire. Formula wî d, e, lêkera b ra der, qertefa cînavka kesîn a. Mînak ji bo şertê û lêkerên gerguhêz ku te bigota min ê bixwara. Ku wê bixwesta dê wî ji dil bikira. Mînak şert ji bo lêkerên gerguhêz. Ku biketa em ê biçûna. Ku baskên wî hebûna dê bifiriya. Sedem ji bo lêkerên gerguhêz. Min ê bixwesta lê wî dil nekir. Te yê bixwara lêskê te têr bû. Sedem lêkerên negerguhêz. Ew ê bimeşiya lê te nehişt. Em ê biçûna lê balafir xerab bû. Nîşe. Di hevokên sedemê de hevoka duyem li gorî dema boriya têdeyî li gorî dema boriya domdar teşe digire. Mînak, min ê bigota lê zû derket. Bi wê yê bistin da lê perê wê têrê nedikir. Nîşe, dema ku lêker ji pêşgirên bada, hilra, rû ve werrê pêk bê, qertefa hevoka bingehîn ya dema bê bi dikeve. Lêker ji navdêr û ji lêkereke alîkar pêk bê, bi lêkerê ve tê nivîsîn. Mînak ji bo şertê ku we deng nekira, wê hil bijarta. Ku te destûr bidaya, em ê bilind bibûna. Mînak ji bo sedemê, min ê jê hez bikira, lê ji vir çû. Tu yê raketa, lê dengê teybê zêde bû. Neyîniya raweyê. Neyîniya vê raweyê bi qertefa neyînî neyê tê çêkirin. Ev qertef di hevoka bingehîn de dişûna qertefa raweyê biyê de tê bikaranîn. Di awayê neyînî de wateya pêkhatinê heye. Di vê awayî de hevoka şartî dibe ku erênî, dibe ku neyînî be. Mînak ji bo şartê ku te bigota min ê nexwara. Ku te negota min ê nexwara. Mînak ji bo sedem. Min ê nexwesta lê wî pir dil kir. Di rewşa neyînî de dema ku lêker ji pêşgirên ba, da, hil, ra, rû ve werî pêk bê, hemana neyînî ne dikeve navbera van pêşgiran û rayeka lêkerê. Lêker ji navdêr û lêkereke alîkar pêk bê, ne beriya rayeka lêkerê tê nivîsîn û şina bûyê digire. Mînak ji bo şartê ku wî neaniya min ê ve neçiranda. Ku wî baniya min ê ve neçiranda. Mînak ji bo sedemê, me yê bilind nekira, lê wan kursî dame. Te yê ve nekira, lê destûr dan te. Çar. Dema boriya dur a pêk nehatî. Wateya bûyer, kar û tevgera ku di dema boriya dur de pêk nehatiye nîşan dide. Di hevoka bingehîn de daçeka dema bê d heye. Li qertefa raweyê bi nayê bikaranîn. Lêker di teşeya dema boriya çîrokî de ye, hemana vê raweyê a jî lê zêde dibe. Hevoka duyem, dema ku berî hevoka bingehîn be, dibe şert û li gorî dema hevoka bingehîn teşe digire. Hevoka duyem, dema ku piştî hevoka bingehîn be, dibe sedem û li gorî dema boriya çîrokî teşe digire. Formula vê raweyê d, e, dema boriya çîrokî, qertefa cînavka kesane a. Mînak ji bo şert lêkerên gerguhêz. Ku te gotû bûya, min ê xwarî bûya. Ku wê xwestî bûya, dê wî ji dil kiribûya. Mînak ji bo şertê lêkerên negerguhêz. Ku ketî bûya, em ê hatibûna. Ku meşiya bûya, wî yê hatibûya vir. Mînak ji bo sedem lêkerên gerguhêz. Te yê xwarî bûya, lêskê te têr bûbû. Min ê xwestî bûya, lê wê dil nekiribû. Mînak ji bo sedem û lêkerên negerguhêz. Tu yê hatibûya, lê karê te li hev nehatibû. Em ê meşiya bûna, lê te nehiştibû. Neyîniya raweyê. Neyîniya vê raweyê bi qertefa neyînî neyê çê dibe. Ev qertef di hevoka bingehîn de tê pêşiya lêkerê. Di awayê neyînî de wateya pêkhatinê heye. Di vê awayî de hevoka şertî dibe ku erênê, dibe ku neyînî be. Mînak ji bo şertê ku te gotû bûya, min ê nexwarî bûya. Ku te negotû bûya, min ê nexwarî bûya. Mînak ji bo sedemê, ez ê nereviya bûma, lê ez mecbûr mabûm. Nîşe, di rewşa neyînî de ku lêker
ji pêşkirên ba, da, hil, ra, rû ve werê pêkbê hêmana neyînî ne dikeve navbera van pêşkiran û rayeka lêkerê. Lêker ji navdêr û ji lêkerekê alîkar pêkbê ne tê pêşiya lêkerê. Mînak ji bo şertê ku te xweste bûya min ê ve nexweribûya. Ku te nexweste bûya min ê ve nexweribûya. Ku te dil kiribûya wê yê jê hez nekiribûya. Ku te dil nekiribûya wê yê jê hez nekiribûya. Mînak ji bo sedem te yê ve nekiribûya lê destûr dabûn te. Me yê bilind nekiribûya lê kursî şikest dibû. 5. Dema boriya dur a nediyar. Di vê raweyê de bûyer, kar û tevger pêk tê lê ev pêk hatin ji aliyê kirdeyê ve baş nayê zanîn. Di vê raweyê de dema boriya têdeyî û rayeka lêkerê bûnê b tên bikaranîn. Bi dur re qartafên cinavkên kesîn lê tên zêde kirin. Formula vê raweyê d, e, lêkera b rader, b, qartafên cinavkên kesîn. Mînak ji bo lêkerê negerguhêz. Em ê meşiya bin. Tu yê çûbî. Ew ê ketibe. Mînak ji bo lêkerên gerguhêz. Min ê gotibe bê ziman jiyan nabe. Wê çanda bişaftina ji ser zimanê xwe avê tibe. Wê pirtûka nûbihara biçûkan xwendibe. Nîşe, dema ku tîpa lêkerê ya dawî dengdar be, dengdêra alîkar dikeve navberê. Mînak, em ê hatibin. Tu yê ketibî. Neyîniya raweyê. Neyîniya vê raweyê bi qartafa neyînî neyê çê dibe. Ev qartaf tê pêşiya lêkerê. Mînak, te yê xwaribe. Te yê nexwaribe. Ew ê çûbe. Ew ê neçûbe. Dema ku lêker ji pêşkirên ba, da, hil, ra, rû ve werê pêkbê hêmana neyînî ne dikeve navbera van pêşkiran û rayeka lêker. Lêker ji navdêr û ji lêkereke alîkar pêkbê ne dikeve şûna bûyê. Mînak, ew ê raketibe, ew ê raneketibe. Wê yê hevseroka polê hil bijartibe, wê yê hevseroka polê hil nebijartibe. Belê temaşevanên hêja em gaiştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Zarokên Kurd, pêşaroja xurt bi zimanê Kurdî pêkane. Dem baş.